Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye ev demeke dirêj e Meclisa Gelan a Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo erêkirina qanûna dabeşkirina rêveberiyên li herêmê xebatên ku didan meşandin dişopandin û herî dawiyê jî piştî ev xebat bi dawî bûn êdî ji bo Meclisa Gelan hate şandin îro jî tevî nîqaşên berfireh yên li ser Qanûnên ku hatine amadekirin hate kirin di dawiyê de meclisê êdî qanûna rêvebirinan ango em bêjin qanûna dabeşkirina rêveberiyên li herêman di dabeşkirina bajaran bigire ji sinorên kantonan bigire û heta şêwazî hilbijartinan jî îro erê kir û bi vê yekê re gelek guhertinên din jî hatin çêkirin tevî hilbijartina di bi taybetî ya di wezareta perwerdê de û her wiha em jîn di desteya Komseriya Bilind a Hilbijartinê de li gelek aliyên din de jî ku ji pênc madeyan pêk dihat guhertin pêk hatin û tevî vê yekê di yek ji qanûnên dabeşkirina rêveberiyan de guhertinên ku çêbûn jî bajarê Kobanê ji bajartiyê weke bajarê mezin hate cudakirin. Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser qanûna dabeşkirina îdarî ku ji pênc madeyan pêk tê erê kir. 5 المدينة الكبيرة هي كل تجمع سكاني يزيد عدد سكانه عن 200 ألف نسمة. Meclis, rûniştina xwe ya 98an li avahiya rêveberiyê ya li Reqayê pêk anî. Di civînê de Desteya Hevserokatiya Meclisa Gelan a Demokratîk, endamên meclisên gelan ên heft kantonan, hevdestên Desteya Rêveberiyên Herêmî û Şaredariyan û hevserokên Komseriya Bilind a Hilbijartinan beşdar bûn. Destpêkê reşnivîsa qanûna dabişkirina rêveberî hate xwendin. Reşnivîs ji pênc madeyan pêk tê. Dabeşkirina rêveberiyê ên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, dabeşkirina rêveberiya her kantonekê û nûkirina yekîneyên rêveberî bû, her madeyek bi tenê hat xwendin, li ser hat nîqaşkirin û guhertinên guncav hatin çêkirin. Ji wan guhertinan bajarê Kobanê li şûna bajar bû bajarê mezin. Piştre li ser her madeyekê dengdayîn hat kirin û di dawiyê de endamên Meclisa Gelan a Demokratîk li madeyan bi giştî erê kir. Niha ev made ji bo pratîkkirinê amade ne. Her wiha Meclisa Gelan a Demokratîk Şehrîban Çawîş a ji Kantona Minbicê û Newroz Salih a ji Kantona Firatê bo endamên Komseriya Bilind a Hilbijartinan erê kir. Di rûniştinê de meclisê li ser nivîsa ji hêla Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de hatiye ku Xelef El Meter bibe Hevserokê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê erê kir. Piştî dengdayînê û nivîsên hatine pêşkêşkirin endaman sond xwar da ku dest bi karên xwe bikin.